Ev der navenda Kaşuk'e yel seri çiyaya qaraj dağıya. Bilindahya ve deri 2000 metreye. Ev navend, dinav bajarın Diyarbakır, Merdin Uru Hayda Cehdigre, Leser Binafça Suver Egeveye. Valatiyen ku bu taybeti didaviya hafta yandatın ve deri, bu malbatın xoara demin xoş derbastıkın. Hem jiji günde der doğretin, ten Kaşuk'a qaraj dağı, hem bu kubağlıya qaraj dağını. Hem doğazın, Velatliye me hemşeriye me na gishvarn ve qaraj dağı bibinin. Bəli, icazə ucay her deri dura. Bəli. Ezu havalin xoyam hatın, ev der gelek xoşa, em keftkin. Ez hawl dedim ku hine Kaşuk'e bibim. Le vallah zahmete. Em Diyarbakır'tan gerçekten teşekkür pır xoşa vedere. Me ilk defa vadi, yani inşallah me daimi hafta jar ki elegua me medi savarin, yani gelek teşekkür xoşa. Kayak merkezine geldik. Mevki mamusta xwendekarin xwanin ve derim. Mexwast ku em behevra tama wê navenda Kaşukê derxînin. Cihên wisa ji bo herîma me baş in. Li Bakurê Kurdistanê navendên Kaşukê ji bilî ve derê li Erzurum û Colemêrgê jî hene. Lê ji ber ku ev der herêmeke navendî ye, ji bajarên wekî Dîlok, Semsûr, Meraş, Mêrdîn, Êlih, Diyarbekir, Riha û El Ezîzê jî hezkiriyên Kaşukê serdana ve derê dikin. Çend salî ber çûne barî em zar û pir bûme xwe dişemitan ser naylona, ser berî naylon ji tune û deya me ya û me çû naylon didizî ji bavê xwe diya xwe didizî me ser wana xwe dikir. Ber pir dibarî em çend sala çûne lazer mî çi ye me xwe ser kulava dikir em viya ve nizanin. Diyarbekir'de okuyoruz, Mersin'de yaşıyoruz. Em ji bajarî Mersinê ne, lê em li Diyarbekirê dixwînin. Hewa gelekî sar e, ji sar ma ez nikarim Kaşukê bikim. Welatiyên ku tên vê navendê li ser berfê keyfa kebabê jî dikin. Hewa çiqa sar be jî welatî xwe li ber agirê menkalan germ dikin. Li vê derê kafeteryayek jî heye. Lê geştyar dixwazin ku otel û avahiyên nûjen jî werin avakirin û rêyên vê navendê werin firehkirin. Geşteger wisa difikirin ku ger derfetên baş li vê navendê werin peyda kirin, dê salane 100,000 geştyar serdana vê derê bikin. Em ji Amedê hatine, ji boyê qayaq merkeziyê em hatine. Ji bo kêfê em hatine vira yalnız vê derê sixintiya wê çi ye rêka wê teng e wexta du buzlama erebe pir qeza dike pir jê derdikeve em dixwazin daha çalışmakî mezin lê hebe karek wênê pir mezin tune ye ama hek di vê derê tesîsî ku a pir xweş şêbe ew ê pir kara vir pir zêde bi çûnkî millet vir der Uludağê derre nizanim Qayserî nizad Erzurumê vê derê vira di ber malê de yî Diyarbekir 5 kilometreyî Süwêrekê 45 kilometreyî Kesin ku bixwazin Kaşukê fêr bibin, mamosteyên Kaşukê bi peretî dikare wan fêr bike. Lê gelek welatî amûrên Kaşukê ji malên xwe tînin. Hin welatî jî li ser naylon û taştan xwe kaş dikin. Ji bo Kaşukê 15 santîm berf têr dike, lê îsal ji ber barîna zêde 70 santîmetre berf ketiye erdê. Demsala Kaşukê li vê derê sê meh in. Tê çaverê kirin ku îsal her yekên 25,000 geştegar serdana vê navendê bikin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Çiyaya Qerejdağê.